Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Em hatin beşa diduê ji Memûzîna Ehmedê Xanî. Ev beşa he mijara wê perdeya di navbeyna xwe û Xwedayê xwe de mirov radike. Nîmetê yê bêjimar, bêhed mirov tîne bîra xwe. Di dawiya wê de jî minacatek bi kurdî, bi kurmancî heye înşeallah em ê bixwînin. Bêje ey şukrê te cewhera zebanî wey zikrê te seyqela cenanî ey wahidê bê şerîkê yekta wey wacidê bê nezîr û hemta. Ey baqiyê bê zewalê daîm, wey hadiyê bê fenayê qaîm. Ey xaliqê erd û asîmanan, wey xaliqê cumle îns û canan. Ey şukrê te cewhera zebanî, ey ew kesê ku şukurkirina te, Wek elmasî cewher e ji bo zimanê însanan. Ey ew kesê ku zikrê te dibe cîla qelbî, qelb pê paqij dibe, heşk û necar firagên xwe bicelîne. Ey wahidê bê şerîkê yekta, ey ew kesê. Bê şirîk e, bê heval e, bi tenê ye. Wey wacidê bê nezîr û hemta, ey ew kesê diafirîne bes kesek wek wî nînin tenê ye û bê nezîr e. Ey baqiyê bê zewalê daîm, ey ew kesê heta hetayê, Bê zewal e wê daîm bimîne. Wey hadiyê bê fenayê qaîm, ey ew kesê xelkê tîne ser hîdayetê rêya rast, fena jê re nînin û dewamî sax e. Ey Xaliqê erd û asîmanan, ey yê ku erd û asîman afirandîn, wey Xaliqê cumle îns û canan, dîsa ey ew kesê ku cumle îns û cin xulq kirîn anîn wicûdê. Milk û melek û felek bi carek bilcumle te çêkirin tebarek. Milk û melek yanî mulk, melaîket, felek hemî yek carê bilcumle te çêkirin tebarek pak û munezehî hemî tevde te çêkirin. Te anîne wicûdê. Subhaneke kullema xeleqte ehsente fekeyfe ma feleqte. Tu bê kêmayî ve tu her tiştî diafirînî. Tu pak û munezehî û her tişt jî te wek te vî ehsente. Te gelek xweşik û rind û delal kiriye, fekeyfe ma feleqte te çawa kirine du şeq, te ji êk du derê xistine, tu ew qasê yanî xweş û rind û delal î. Her çi ku te çêkir eynî bû kar. Ey ew kesê karê wî spehî. Nîk xweşkayî ye, kar rindiya kar bi xwe ye. Ey ew kesê kar û sinetê wî taze, her çi ku te çêkir her yek di hedê xwe de sazawar, her yek di hedê wê de ye, her yek di cihê wê de ye, bi taybet e û bi xweşik e û guncav e. Ev neh sedefê. Di pirmirarî dir di sefîd, şefaf û tarî ev felekên ku wek sedefan ew neh felek ew ên ku wek sedefan e dirên spî. Dirên spî di sefî şefaf û tarî yên şefaf û tarî yanî ev roj û şeva ku te xuliqandî heftê di mîsalê dirê xeltan. Ew ew ku wek Încî em dibêjin dirra. Ev her heft dirrê ku xeltan in wek înciyê ne. Her şeş cihet û cihar erkan, her şeş cihet û çar ruknin ku te anîn wicûdê. Her sê welatê di pirmewalîd. Her sê zarokên ku bêjin xweyîmewalîd, zarokên we jî pir çêdibin di pirmewalîd in. Xebra û sema digel meqalîd. Xebra ax e, sema asîman e. Digel meqalî, digel miftên wê, ew miftên asîman em bêjî baran e, rehmeta îlahî ye. Lewh û qelem û sewabit û erş. Lewha Xuda, qelema Xuda, sewabitin erşê, ew ku li cihê xwe de naqeliqin. Heywan û nebat û maden û ferş Heywan û nebat û maden û ferş Zahir kirin ev qeder senayi peyda kirin ev qeder bedayi te zahir kirin ev qeder sinet ev qeder tiştên bedî bêmîsal bêörnek te anîne wicûdê. Her yek ji edem kirin te peyda Her yek te ji edemê kirin peyda Îbdaê kirin te bê heyûla Erê te peyda kirin te îbda kirin lê bê heyûla ne yanî tiştikî tu li ber wa çêkî bê master e. Yanî tiştikî li ber masterekî çêdikir ema te bi xwe çêkir. Vêca dibêjin fil cumle çi ewwel û çi axir, fil cumle ev hemû çi çi axir û çi ewwel, el qisse çi mu'min û çi kafir. Kurtasî em bibêjin çi kes mu'min û çi kafir her yek ji te re webûne mazhar, ew reng di wan tu bûyî mudmer. Ev hemî ji te re dibin mazhar. Ew reng in tu di wa de veşartî. Yanî bijî kes nînin ji kafir û usatan mazhar nebitin ji bo sifatan. Yanî Xwedê Teala bi her şeklê xwe Tecelliya wî di hemû tiştî de heye. Hemû tiştî de heye wê behs bike jî hê jî wê dewam bike. Yanî her yek ji te re webûne mezher ev renge ev reng di wan tu bûyî mudmer ew rengin dixweyên eşkere ne ema tu di nav wa de dixweyê. Yanî wa fî kullî şeyin ayetun tedullu ala ennehu wahidun. Înşallah vîdeo û kilîde em ê vê mesela hinê bidomînin, bimînin di xêr û xweşiyê de.